Niha demek piştî vî şerê ê ku li Sûrî li dar dikeve êdî dixwazin komî ser hevdû bikin. Bi van civînên dûmayîkê ê li Asanayê çêbû çi bersiv jê re negirtin. Em dûmayîkê niha di tiştê ku di rojevê de ye ji bona civîna ku li Rûsyayê bê li darxistin ser esasê êdî şerên ku di hundirê Sûrî de bi dawî bikin. Lê belê di pratîk de mere lê meyze dike di emeliyê de ew tişta di ortê dernakeve. Çima? Çimkî şerekî ev 6-7 salên dûmayîkê ê ku di şerê ku Sûrî li dar ket ser esasekî bû. Gel derket serhildanê kir, serhildanên ê ku pir dijwar tê de bi seda hezara însan xwîn rijandin, bi milyona însan koçber bû. Ev tev ser esasê êdî bi dûmaykirina zihniyeta a Be'es a şoven ji bo nayê gel serhildan kir. Ev zihniyet piştî şerekî dijwar îro roj dîsa hegerge di hundirê Sûrî de berdevkên wê ya serokê wê derdikev dîsa ban dibêje bi yek zihniyeta a Be'sî ya qewmî ya şoven hegerge dîsa dixwazin berdewam bikin. Helbette ev şerayê ku hatiye kirin wê giştî hemin hemin mere dikare bêje ji çavekî nedîtî tê lê mêze kirin. Yek ew ya dijî niha di bin navê civînên ku tên çêkirin civînên sêserî ê ku di milê Rûsa û dewleta Rûsyayê û dewletên Îran dewleta Tirkiye hatî li darxistin ser esasê ev xeft tewetir di Sûrî dibidine kirin. Ji milekî de mere lê meyze dike bi ziman bi elamiyên ev tişta tê gotin rast e. Bes ji milekî dî ve dibire dibire helbete dewleta Tirkiye ji bona vê xev de tewetir vala derbixîne çi je sêbê dike. Misalên ê berbiçav ê ku îro roj derdikevin hene. Çi ne? Bi van 10 rojên dûmayîkê ve êrişên ê dijwar li ser kantona me kantona Efrîn dike. Ev êrişana kem bibêjin yeke yek hêzên leşkerî bide girtin newayî. Ku derê ciyên ku gel tê de hebin, gel nêzî gundên ku tijî hebin tê topbarinkirin. Û ji milekî dî ve jî mere ji bona ji hevdû ew dî nebe dewleta Tirkiye em tev nas dikin. Dewletekî kî bi dehê sala bi di elama xwe de, di şerê xwe yî taybet de bes ji bona xwe heqlî derbixîne dikare pir tişta bide berçav. Van rojên dûmayîkê de pir gotinên nerast ê ku dibêje ji ser yekîneyên parastina gel êrişê me kirî ji bo em parastina xwe dikin. Em vê pir rehet dikarin bibêjin raya giştî jî em daxuyanî bidin. Kî ev ji destpêka şoreşê heta roja îro yekîneyên parastinê ji mewziyê xwe derneketiye. Her di mewziyê xwe de her xwe parastiye. Beriya vê şoreşê jî me cîrantiya a sedsala a ku me bi tirkar kirî heta roja îro çi wekî tenaqudatekê, wekî şerekî, wekî tiştekî di ortê de derneket. Lê belê çavnebarbûna a dewleta Tirk li ser Sûriyê êdî ji bona ku didikirin îro roj hem amadekariyên bi alîkariya van çetên li derdora Idlibê, li derdora Ezazê, li derdora Babê ê ku didime şandin û bi taybet dirêka Cebhet Nusra îro roj xwe kir wek helîfekî destpêkê ê sereke ji bona ku karî bi ser êrîşê ser Efrîn bike ev ya ne tiştekî ji çavekî nedîtî mere li meyze neke. Çima? Niha di tarîxê jî de hatî belîkirin kî hewldanên Tirka, êrîşkirinê Tirka ji bona ku karibe Sûriye dagirker bike Skenderon nehatiye jibîrkirin. Ji bona dewamkirina wê heger bixwaz îro roj temam bike berî niha jî me di qamoyê di hinek agahiya di hinek daxuyaniyên ku me dan tê de me tê de dîsa jî got. Hewldanên Tirka ji bona ku karibe xeta xwe yan jî bê vê tampon bilgesiya xwe ya ku di planê wê de yî di xewn û xeyalekî wê nî ê ku hey ji bona ku pêk bîne ji xeta Cerablusê pê diwere heta Ezez derbasî Efrîn bibe biçe Idlibê temam bike. Hewldanê îro roj giştî ev in. Çima jî ji milekî dî jî mere dixwaze lê meyze bike çi ye? Kî sibehê heger ev xweşiyek, aramiyek di hundirê Sûrî de çêbû, ji bona ew jî karî bibêje va ez jî xwedanê pahrekê me di hundirê Sûrî de, ez jî xwedanê sozekê me, xwedanê gotinekê me di hundirê Sûrî de, îro roj ferq dike ki îdî hêdî dewletên wekî ê. sereke ê ku di hundirê Sûrî de cihê xwe digire wekî Rûsya Îran dixwaze êdî aramiyekê bide kirin. Tiştek di destê wê de tune ji bona vê êrîşên îro roj ser Efrîn dide meşandin hedefî jê ew e û bera ev ya giştî dewleta Tirkiyê jî û çeteyên wî jî û raya giştî jî vî tiştî baş zanibe. Niha em wekî Yekîneyên Parastinê me got ji roj roja xwe de em di mewziyê xwe de ne em parastina xwe dikin. Her du êrîşên dûmayîkê ê ku li ser Kantona me Efrîn hate meşandin li milê Şêrewa û hem de li milê li ser xeta Bilbilê helbete evana ne êrîşên wisa ji nedîtî me re lê meyze bike. Ev êrîşên bi zanabûne, bi plane hatiye meşandin û dewleta Tirkiyê vî tiştê hanê di kamuoyê de dibelî kirin ki YPG wisa kirî helbete ev tiştekî ne ji rêzê ne rast e tiştekî wisa tune. Hedefgirtina medeniyên di hundirê Efrîn de, gundên di hundirê Efrîn de zererê ku dane gund, dane bexçe, dane cihên ku gel xweser dieyişîne ev ya helbete em wekî yekîneyên parastinê sekinandina me lê der ji bona parastina me ye yanî ji bona em karibin vî gelî biparêzin hewldanê me giştî ev e. Bes kî wekî em êrîş bikin helbete tiştekî wisa tune. Û par ew ê bersiva me jî ji bona wan tim dibe helbete. Niha di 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 raya giştî jî de Tirkiye didin rojane rojane agahiya di rojane rojane xeberlerê ku dide parvekirin ser esasê ez ê karibim Efrîn dagir bikim. Bara tiştê ku ji destî tê bera bê bike. Em yanî wê bîre bîr li beramberî xwe gelê ê di hundirê Efrîn de ji ji Kî hew însanên ku di hundirê Efrîn de dikar rah ji çek, îro roj amade yê ji bona bes kî ev aramiya di hundirê Efrîn de biparêzin, amade ne ji bona ku têkevin mil li beramberî milên ê yekîneyên ê parastinê û yekîneyên parastinê ê jin ji bona ku bi hevdû re bi hevbeş Bidin meşandin çi hewldan hene û û em dê baweriyê den ev gelê me jî îdî giştî wê qenaetê giştî wê zanebûnê dewleta Tirk wê rehet rûnenê. Yanî heger ew neke jî wê dirêka çetê xwe re bixwazin hewldana bide meşandin ev ya tiştên belî dike îro roj di nava daxuyanî jî dide belîkirin ev heye. Helbete ne tiştekî nû ye ev bi sala û salayê em di rewşekî awarte de di rewşekî ê awarte wekî Bakurê Sûriyê em tê de jiyan dikin. Tecribên me girtine, perwerdeyê ku me dîtine, amadekariyên ê ku me kirine ev ji me re dibêje besekî em karibin li beramber çi êrîşên ku bêne ser Efrîn helbete em hazir in em ê bi tund Bi tevayî teknîkê me, bi tevayî quwetê me nî êgo heye, em ê bibin bersivekî xurt dikarê jê re bidin. Û em di wê qenaetê de, di wê baweriyê de ne kî gelê me jî gihîştiye wê qenaetê, di wê amadekariyê wan î ku heye, nîqaşê me nî êgo bi wan re jî çêdibe ser vê asasî ye. Û tiştên ku Tirkiyeyê bixwaze bide kirin jî helbete em ê bidin piştvankirin. Kî wê êş û azariyên gel gê dikişîne ez wê barê me tevî karibe Di vî şerî de yani dibêjin di rûyê wan de wê bide derxistin. Ji bona wê hin daxuyanî ku têne dîtin ser esasê ji ser êrîşên hen li ser Efrîn rast e. Niha pir cara topbaranên ê ku li milê Şehba li milê Efrînê tên kirin evana ne tiştekî wek me got helbete ji çavekî nedîtî me lê meyze dike. Ev ya tev Pîlanlî ye, ev ya tev rêxistkirî taybet qur'ê ku vêya bi rê ve dibe kê jî dewleta Tirkiyeyê ye. Em gihîştin wê wê asta ku mere karibe êdî parastina xwe tê de bike.